Göçmenlerin çok İstanbul'e jihela zaningaha zayime sempozyumek binave koçberi û politikayên koçberiye hat eldarxistin. Di sempozyumê de ji bilî mijara penabertî ango koçberiya ji ber şerê Sûrî pêk hatiye li ser koçberiya Türk û Kurdan ya ber bi Almanyayê ve û bandor û encamên wan hatin nîqaşkirin. göç sonuçta ger ku di destpêkê de li hemberî koçberiyê zûbz û tedbîrneyên standin hin problem derdkevin holê. Lê ger ku koçberên ku tên beşdarî nava jiyana kar bibin, dibe ku ev koçberî ji bo wî welatî bibe avantajeke baş. Em dizanin ku piştî şerê cîhanê yê duyemîn, ew Tirkên ku çûbûn Almanyayê rolekê gelekî girîng di ava bûn Almanyayê de lîstin. rolü var Türk işçilerinin. Beşên sempozyumê bêhtir li gor nêrînên fermiyê dewleta Tirkiye hatibû durustkirin. Ev rewş jihêla hina xaftvanên Kurd ve jî hate bilêvkirin. Mamosteyê zanîngeha Mûşê Ercan Çağlayan vî tiştî rexne dike ku di sempozyumê de behsa koçberiya zordarî dike ku di salên 1990 de li Bakurê Kurdistanê pêk hatibû. Di axaftinên protokolê de behsa gelek koçberiyên di dîrokê de çêbûne hatin kirin ku Hezretê Adem, hicret, koçberên Filîstîn û Sûrî û gelek mijarên di nav de bû. Lê peyvek jî derbarê koçberiya zordariya di salên 1990 de nehate kirin ku 4 milyon kes ji cî û warên xwe bûn. Ev tiştekî bir problem e. Bûyerên li Kurdistanê nabînin yên li Filîstîn, Tehrîr û ciyên din dibînin. Ez vî tiştî wek misilmantiya cîgerm dibînim. Hin mijarên din jî hebûn ku di sempozyumê de hatin nîqaşkirin. Bandora koçberiya ber bi Awropa ve û İslamofobî û cîgirtina koçberên Sûrî di medyaya Tirkiyeyê de çend sernivîsên balkêş bûn. Ferit Demirel, Rudaw, İstanbul.